Pêngavên ku hikûmeta Sûriyê di rojên vê dawiyê de li devera Dêrhafur û derdora wê pêk tîne, hemû nîşaneyên şerekî mezin ê serbazî ye. Lê di heman demê de jî wek ku dibêjin dema ku tu aştiyê dixwaze, dibe ku tê ji bo şer û cengekê amade be. Dibe ku ev yek jî bi tenê ji bo xistina fişarekê yanî bikaranîna fişarekê li ser Hesedê ya, her wek ku çawa li hember wê jî Hesedê em bêjin piştgiriya xwe ya serbazî dikişêne wan devera da ku berxwedanekê di ber xwe de bike û heta niha ragihandina wê ew e ku divê wê di ber xwe bide. Lewma yanî ev hemû nîşaneyên şer in jî û di heman demê de jî nîşaneyên pêkhatineka yan jî lihevhatineka di bo dema bê ya ango em bêjin pêngavên beriya ku li ser maseyeke nû ya danûstanan rûnin. Li hember wê yekê jî heta niha helwêstên Hevpeymaniya Navdewletî û bi taybet welatê Amerîkayê bi tenê di warê devokî û gotinê de ye. Di warê praktîk de ew rola xwe ya mezin nedîte ji bo rawestana vî şerê yan gumana ew egera ku yê şerek çêbibe bê kirin. Her çend hejmareke sînator û kongresman û hinek hejmareke diplomatkarên Amerîkayî wekû Lindsey Graham ewna hinek daxuyaniyên tund dane nîşandan da ku ev şer bê rawestandin, lê heta niha di warê praktîk de bi rastî nehatiye diyarkirin. Beriya bêtirî 10 sal e dema ku aliyê Amerîkî serperiştiya danûsanê di navbera hêzên Iraqî de dikir, hin caran dida nîşandan kî ji alî rast e, kî ji alî şaş e, kî ji alî li heqiyê ye. Lê mixabin heta niha daxuyaniyên ku derdikevin her du aliya wek hevdu dibînin. Rast e ev nerîna wek hevdu dibe ku egerên yanî pêkanînekê, pêkhatinekê dide nîşandan lê di heman demê de jî di warê praktîk de heta niha bûye cihê metirsiyê ji xelkê re nexasim ku anha xalên pişiknînê di navbera her du aliya de jî têne girtin. Her wiha bûye tirseke gelekî mezin li ser aştiya navxweyî ku di wan deveran de. Ev pêwîst e û erkeke li ser aliyê Amerîkî ku karîbe vê yekê rawestêne ji ber îro Daxuyaniyên ku ji Ehmed Şer'e derketin li hember wê daxuyanî ji Îlham Ehmed derketin gelekî li dijberê hevdû ne heta niha ew çûn ser wê gavê de nehatiye diyarkirin.